Dem baş temaşevanên şarpirêz, niha ez li rêveberiya polîsa Duhokê me wekî aşkirayê ku dihî bûyereka dizîkirin li Duhok hatiye encamdan bo ser vê bûyerê zanyarî zêdetir min divêtin ger rêveber muqedim hê min helgirim Seyda heke bihevêrê zehmet nebe. Seyda spas bo ev derfete min divêtin ser bûyera dihî bû min baxvî ke ew ji kîrê hatiye encamdan û kîne û çend birrên kujmê ku dibêjin kujmê parêka zor e û çend zêr bûye heke zanyarî zêdetir bide me. Belê bi xêr hatî serçava kak. Li şeva sê ser çar ya vê heyvê polîsên me yên nehêlana gunehbariya nivîsîngeha Maltaya hatin agehdarkirin ku tawaneka mezin ya diziyê hatiye encamdan li taxê Malta Xarê. Ekser efser û polîsên Duhokê yên nehêlana gunehbariya bi taybetî nivîsîngeha Maltayê li cihê tawanê amade bûn. Li dîv gotinên xwedanê malê 260 defterên dolarî û her wisa çar kîloyên zêrî ji mala wî hatine dizîn. Perên vekolînê bo vê tawanê biryara berêza dorê vekolînê li dîv bendê 443 hatine vekirin û vekolînê dest pê kiriye. Anahiya Xwedê ev tometbarên ev tawana encam dayî dihêne dest ser kirin. Dihête zanîn ku ew kî bûye heta nûke ku beşek jî ragihandinan yan jî xelkî ku dibêjin xizmetkar di mala wan de ev bûyer encam daye. Heta ev yeke heta çendê rast e? Li vêrê me nevêt em nihêniyên vekolînê aşkera bikin lê ew tometbarên ev tawana encam dayî Zî yan direng dê dê aşkera bin û dê hête ragihandin bo ragiştî. Li vêrê me divêt em daxwazekê ji ragihandinê bikin ku gelek dezgehê ragihandinê ev nûçeye belave kiriye ku dûr in ji rastiyê, çend nûçeyek belave kirine ku dûr in ji rastiyê. Li vêrê dixwazîn welatî îtîmada kulî bidete ser jêderên fermî yên hêzên polîsa. Ne ku çi çi dezgehên diyên ragihandinê ji ber ku her dezgehek wekî xwe xeberan belave diketin. Ew birre pare ku dihête zanîn ku birrekê yekcar zor e. Biçî ev pare li mal de hêla yanî nebiriye bank de yanî çend kes e teqrîben kamîre çavdêrî heke li mala wan de hebîtin ku ev bûyer hatiye encamdan yanî Zanyarî zêdetir xelk divêtin ku ser vê bûyerê de ku hindek behsê wê yekê dikin ku parekê êşgar zor bû jî li mal hatiye danan. Belê, bi rastî bo me jî cihê pirsyarê ye ku kujmekî wesayê mezin ê parey yanî du milyon, du milyon û nîvên dolarî yanî tu pêndiyet et mal ve û çar kîloyên zêra û bê zêrevan bi rastî cihê gumanê bi me jî. Xemsariyeke ji layê xwedanê malê jî ve hatiye kirin. Lê em weko polîs guh nadeyne hindê her dê vekolînê dixwe û dîvçonê dixwe dê berdewam bikin heta ku tometbar aşkera bikin, bihêne aşkera kirin û bihêne dadgeh kirin. Heke ev kese ev diziye encam dabîtin xelkê Kurdistane bî ji derveyî welat bî hîn çawa ser derî gel dike? Belê derveyî welatê jî bîtin dê îcraat gel hêne wergirtin. Me polîsên Enterpolê heye me Beşeke taybet heye li rêveberiya polîsa ku beşê polîsên Enterpolê ye. Eger ev tometbar an ev bikerên ev tawana encam day yên dervê welatî bin ji ber ku kujmekê zorê pare ye dê fermana girtinê bo derkevît û dê bi rêkarên yasayî dê îcraat gel hêne wergirtin. Cuda ji vê bûyerê, bûyera hefteya borî ye ku dibêjin hindek parê sexte di nav xelkê de vala bûye ew Wê yekê çawa bû heke bû me? Belê berî balava bîtin yanî polîsyan tometbaran dest ser bikin. Li heftiya borî polîs hatin agehdarkirin ku kujmekê parê sexte ji layê çend welatiyan ve hatiye sextekirin. Piştî polîs li wêrê piştî polîs dîvçon kirî û vekolîn kirî diyar bû ku kujmê çar defter û 21 wereqên dolarî ji layê Du tometbaran ve hatine sextekirin û yanî wisa niyet bû ku di nava bazarê de balave bikin lê polîs yan evan tometbaran dest ser bikin û û parên wan jî hemiya dest ser bikin û di vekolînê de dan bi tawanê xwe kirîne. Belê spas bo Muqedim Hêmin rêveberê polîsa Doyek ev evan zanyarî bûn ser bûyera duhî û hefteya rabûrdû.